Yadê berê em dest bernamecê xwe bikin tu wek jin rewşa we çawa derbas bi, jiyana te çawa derbas bi? Rewşa me baş e, em li gunda dieyşin, rewşa me baş e, di vê şoreşa ha de bi rastî em weke jin me me cihê xwe dît nav şoreşê de, di nav kar de, di nav rêxistinê de. Em bêhtir bi dehan pêhtir pêş ketin bi felsefa Rêber Apo bi rastî û yanî em jin xwe dibînin li her cihî. Berê ji xwe şoreşa Rojava jî tê naskirin şoreşa jinê. Berê her bijî ji te re em televîzyona Rojava ne navê bernamecê me bersifa rast e pirs û xelat me re ye. Em ê pirsa xwe ji te bikin te rast em ê xelatê din te. Ser çava. Ehl û sehla. Çavê. Ev in tê kê bişîn. Bêjî Tevgera Civaka Demokratîk tev dem kîjan salê de hatiye avakirin? 2011. Bê îhtîmalata ji bidî te, te got 2011. Te agahiyê te ser hene yanî? Weke yanî ez karê tev demê dikim bi rastî. Ez bajarê Terbespiyê me ez kar dikim. Him berdevka tev demê me li wê dê û him ez karê esnafa rêvebertiya wa dikim. Bê wela her bijî te ji xwe jî 2011 de hat avakirin em ê xelatekê bidin te. Kerem bike ev xelata te ye. Sax bi ka tu dawî de tu çi dixwazî bêje? Xwedê em dixwazin yekîtî, em dixwazin aşîtî, em dixwazin em weke Kurd yanî em cihê xwe bigirin di nav dinyayê de û em Kurd em ji wilo re yanî bi rastî em jêhatîn û em ê cihê xwe girin û em ê ji dinyayê re dine xuyakirin vî tiştê ha. Eyvallah her bijî ji te re em kêfxweş bû dîtina te saeta te xweş be. Hela şava.